Evê ku evê ku çi dikin tabiê Hizb el-Ummal Kurdistanî na bi navê YPK diştexilin, bi navê YPÇ diştexilin, bi navê vê Hizba Îdara Zatî diştexilin bi rastî bi navê Rêber Apo diştexilin. Ew nake in û dibêjine ma bil-herf el-wahid dibê em ê we parçe parçe bikin, em ê we bikujin. Em ên gêwejê kin û însan na gelekî ji xwe was bin, malûmatê min her tişt li cem wa heye. Heta ne min ra seyara min birine îro malûmat ji min re hatin, camêrekî da xuya kirin û îro gelek telefon bi reqemê ji Bakur min re ştexilî. Ew bi xwe li jiyana xwe li Almanya dikin û tehdîd mubaşer yanî weka ji min re dişkênin bi sewta xwe bi serengê xwe dernaxin. Te fêm kir. Ez ke weke însanekî kurd im, ez ne mirtibitim bi partiya re, bi ti ehzaban re, bes ez daxwaziya miletê xwe yê Rojava dikim ku em bigihine heqekî. Yanî însanek dibêje dibê ez misteed im heta 50,000 euro bidim ku hinek te bikujin. Bawer im min vîdeo kişandiye însanek dibêje heta 50,000 euro jî ez em karin lev bidine hev da ji bo em te tune bikin. Bi rastî ez însanekî ev 60 salê min jiyana xwe li Elmanya dikim ez însanekî ne mirqibtim bi ehzaba va bi rastî zimanê min ê Elmanî ne gelekî xurt e. Daxwaziya me ji va partiyê ku ku dibêjin em welatparêz in dilê wa ser miletê Rojava diştexilê mixabin heta weke îro yek tewasil me re nekiriye çi arîkarî em karin heta ez ev îro çar rojê min mutercimekî Elman digerim ku ji min re bitercimênê va tehdidatê ku ji min şandine heta weke îro ez bi rastî li qey ti kesî nebûme û ez dixwazim bigihima însan ne ku yanî bes karibin tercûmanîke rast in û bigihên me va polîsê Elmana û va vîdeoyê ku ji min re hatin û va tehdîdê ku ji min re hatin ez bigihên me wana kê Kurdê Bakur gelek ji wana kê hena bi xeber û bi sixêfa û bi tehdîda û û bi mesela xiyanetê.